Rastî em xemgîn in yanî koçkirina Seydayê Bavê Miskîn Mihemed Emîn Ebas endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokratî Kurdistan Taliban bêguman kesayetîk serbixwe bû, kesayetîk tekoşer bû, munadil bû yanî hestê wî, canê wî hemî beryarê wî kurdayetî bû yanî ser rêbaza Berzanî rojekî min nedît evî însanî ne kêm kir ne ew kir hengî tengasî hingî kêmanî jî çêdibû ew bêhtir xurt dibû, hêz dibû, taqet dibû. Heta ji dev xweşiya Ewropa û îqame û jiyana Ewropa hemiyê berda û hişt û ma di nav penabera de wek penaberekî bijî û kêmtir jî yanî kêmtir jî di jiyana xwe de tevê xwe de wek meîşet wek jiyan jiya heta îro roja dawiyê kir mixabin yanî em xemgîn in em hevalê wî ne Tirkiyê ne em hemî ala û ew em hêviya cenazê wî ne em ê bibin pêşabîrê wî herê rojava. Rojava gundê wî ye, welatê me hemiyan e, cihê me hemiyan e, em şirîkê Rojava ne, ê bixwazin ê nexwazin. Em ji weke dezgehê şehîdên leşkerê re jî em gelek xwe îro pir xemgîn in. Ji ber bavê Mizgîn bi navê xwe Mihemed Emîn Ebas ew jî hevalekî me yê kember deynê. Ev roj Destpêkê pîrozbarkirina mamosta Mihemed Emîn Ebas Bavê Miskîn Şevêdî miçek diltezîn bû rastî yanî yê min wek kesayetî min ji nêzîk nas kir. Sadî îro hevalê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye re hewlêr heval û alîgir û endamê Encumena Niştimanî Kurdî miletê Kurd tevahî dawiya dawî emrê Xwedê ye. Lê me em dibêjin serê malbata wî sax be, serê hevalê wî sax be, serê miletê Kurd sax be. Kesên wek Bavê Miskîn rewşek cîran tê re derbas dibin miletê me yê Rojavayê Kurdistanê rastî kesayetên wek Bavê Miskîn xesaretek mezin bû. Dubare serê wî sax be, serê malbata wî, zarokê wî, heval û hogirê wî, serê Partî Demokratîk Kurdistanê sax be. Spas. Em hatine ji bo teşeha cenazetê hevalê xwe Bavê Mizgîn û oxira wî ya xêrê bû însanekî xizmet bi derbên miletê dikir û gelekî weke dilê kêfa min me û em hatine xatirê talî jê bixwazin. Em hatine û rehmetê Mihemed Emîn Ebas, Bavê Mizgîn, şehîdê Kampa Domî, şehîdê Kurd û Kurdistanê. Rehma Xwedê lê bê, cihê xwe cenetê ela be, hevalê me rê paqij be. Amîn.